Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Were hawer delal hawer delal hawer delal hawer delal hawer delal Lo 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 tu delali. Were bavê şikrî swarê sîqan wezê çime û da joy loy loy Lo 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 loy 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 tu nermalî. Were û da jorî ji mêvana loy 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 Lo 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 loy loy ma buxalî. Laliyê malê darê darkevanê fîncana qavê ser da lo loy loy Lo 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 loy loy kurdinalî. Were bavê şikrî swarê sîqan wezê çi bikim derdê dila loy loy Lo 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 loy loy kurdinalî. Were hawer delal hawer delal hawer delal hawer delal hawer delal Loy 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 tu delalî la. Gidî hawer delal hawer delal hawer delal hawer delal hawer Lo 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 loy loy tu delalî. Gidî bavê şikrî swarê sîqan çeme çemê loy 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 bi şêrî. Hecî bavê salê gulê dayî kamî gemî û balî qaykê xwe berdane loy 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 Lo lo loy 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 dor gemî. Xazil şevanî vê şevê bavê şikrî swarê sîqan biba mîvanê sîng û berê taxima sîng û berê min loy loy min zerî. Xazil simêra sor û narcî kumê kolozê Diyarbekir sila bida lo loy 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 serkofî. Bavê gulê salê bişewite mala xerîbiyê Em ê destê xwe bidine heberê xwe bidine welatê jorîn Lo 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 loy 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 koçeriyê Were hawer delal hawer delal hawer delal hawer delal hawer delal Ax loy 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 tu delalî lao. Dema we xweş be bînerên hêja. Dema te jî xweş be Hekîmo. Hunermendê me yî delal. Tu her bijî bi dengê xwe, bi saza xwe û bi vê êşa mezin. Belê bînerên hêja. Di şevekê de ku navê Şeva Hicranê yî, ew şev li hemî payîtextên Kurdan belav dibe. Ji Hewlêr ber bi Mahabadê ve diçe û ji Mahabadê jî ber bi Qamişloyê ve û ji Qamişloyê ve jî di kezeb û cegera Amedê de bi cih dibe. Şev, şeva hicranê, şeva lixwegerînê, şeva ku di hundirê vê êşê de em dê çawa çirîskekê bibînin da ku em li xwe mikur werin, em li xwe ha bibin û em bêrînên xwe ji hev dûr bêjin. Dîsa jî bi navê we temaşevanên hêja û bi navê xwe û bi navê ekîba bernameya Şeva Hicranê bi xêrhatineke pir germ pêşkêşî mêvanê xwe dikim. Mêvanê min î pir delal, hevalê hêja Îkram Balikanî. Ser sera ser çava bi xêr hatî. Bijî spas mamoste. Ji Hekîmo êdî em bûne yanî yek hewce nake yanî ez gelekî wilo xweş bikim. Em ê dest bernameya xwe bikin bernameya ku em di hundirê wê de xwe bibînin, li xwe mikur werin, derd û kulên xwe ji hev re bibêjin û di çarçeweya hest û nest û derbirîn û helbestê de em bikaribin tiştekî pêşkêşî zimanê xwe, birîna xwe ya mezin ku zimanê me ye, bikin di dawî de. Îkram, Yanî ez nizanim cê çawa bibêjim û 100% em bêjin hinek hene ana ji temaşevanê me yên ku dizanin tu nûçeyan pêşkêş dikî û tu bi şêweyekî şêweyan bi pirsên hinekî carna siyaset zuhayî ne bi wan mijûl dibî. Tiştekî dijî heyî. Mesela gelek cara mesela ên ku li derve Di gel ku li ba Îngilîza û li ba Swêdiya û li ba Îspaniya û ba Îtalya jî tiştê wisa çêdibin lê li ba me meselen bibêjin dibêje evaya televîzyonê di kar dike kirî mêvanê xwe. Ew ên ku te nas dikin hayê wan jê tune yî ka Îkram bi kîjan hestan bi kîjan helbestan mijûl dibe. Temam? Di vê çarçeweyê de min dixwest Îkramê din ne ê nûçeyan pêşkêş bikim. Belê mamoste ji bo min serbilindî ye û kêfxweşî ye ku ez bûme mêvanê Ronahî TV. Bêguman ev jî hêza şoreşa Rojava nîşan dide, ev jî hêza te got niha te got siyaset, bêguman ez ne siyasetmedar im. Lê rast e car cara tu bixwazî nexwazî şert û mercê Kurdistanê, şert û mercê em tê de mixabin me ber bi wî alî dikişîne. Dehf dide. Belê. Em diketine bixwazin nexwazin bi wê newê merov bi şêweyek ji şêweyan dikeve nav wî karî. Lê divê em ji bîr nekin hunera herî mezin siyaset bi xwe ye. Siyaset jî beşek ji hunerê ye. Eger bi wî awayî mirov wê jî şaş bikar bîne, mirov ê ber bi rêyek şaş here. Çawa ku mirov hunerê şaş bîne, beşek ji hunerê ye. Ew pir balkêş bû. Ne gotina min e, gotina Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ku bi xwe caran behs dike. Belê bêguman ew jî ji bo min serfirazî ye ku ez hatime şeva hicran û helbest jî bêguman beşek Girîng ya ji vê em bêjin civatê ye û helbest beşek ji zargotina dewlemendiya kurdî ye. Her çend ku bi awayekî nivîskî edebiyat, wêjeya kurdî nehatibe nivîsîn an jî negihîştbe nifşê nû, lê edebiyateke dewlemend ya kurdî heye, civateke kurdewar heye. Biguma bêguman bi. Di beşa zargotinê de gelek dewlemend e û di klasîkan de gelek tişt hene mixabin nifşê nû nexwendine an negihîştinê. Yanî mebesta em bêjin nexwendin û meselên yanî bişaftin û guhijînê û meselên ku kurd bi zimanê xwe nexwendine ji xwe yanî ew tiştekî pir normal e ku hayê me ji ne hayê me hayê gelekan yanî bi milyonan kurdan ji paşxaneya wan û ji klasîkên wan û ji derbirîna wan û zargotinê wan û yanî ew tiştekî yanî pir asayî di çarçeweya miletekî bindest. Lê ana em mesela bindestiyê ji bîr bikin. Berî wê hestên temaşewan ez te re bêjim. Bêj. Berî ku ez bêm ji ber ku hefteyek du hefte berê ez ê bibûma mêwanê te. Mixabin me bihîst ku tu nexweş ketî. Ez dibêjim Xwedê şifayê bide te. Gelek heyran û hezkiriyê te û xwendewanê te daxwaz hebûn. Silav dişandin, hezkirinê xwe ji te re dişandin. Bi taybetî digotin bila helbesta Ocelanos bixwîne. Min jî rica kir, min got ez ê bêjim mamoste re, lê bila nexwîne. Ji ber ku bixwîne dema ku me namîne. Ji ber ku helbest hinekî dirêj e. Saeta te xweş, helbesta xweş e lê. Berê jî, berê jî di e-maila di jî geleka ji min xwestiye. Bes ew meselê yanî. Yanî bila vebal ser siyê min nebe. Ew tê nagihêjin yanî. Ana normal wexta ku ji xwe ev bîr û boçûna min e. Hekîm hayê te ji me heye. Yanî ji bo yî ku tu tiştekî bikî pêwist e tu hêjayî wî tiştî bibî. Yanî em bêjin helbestek ji bo yî şehîdekî. Ê min baweriya Mûsayî gerek ew helbest yanî hêjayî bejna wî şehîdî be. Yanî ana Ocalan ez bixwînim pêwist e xwendina me, ragihandina me, şêweyê derbirînê ji Ocalanos re wek ku wexta ku me destpêkê derbirî yanî ew yanî ji min jî xwestine gelek caran. Lê ji ber helbest dirêj e. Helbest dirêj e. Yanî em bêjin tu beşekî jê bixwîne hinekî kêm dimîne. Bê bêwate dibilû. Te fêm kir ji min. Lê em ê vegerin mijarê. Belê kerem ke. Lê berî te vegerî mijarê ez lêborînê dixwazim ji ber ku hatime şewa hicran û beşa helbestê ye, behsa helbestê ye. Eger ez bi Baba Tahirê Uryan dest pê nekim Ez ê dibêjim ez ê gunehekê bikim. Ji ber wê ez destûrê ji te bixwazim. Ana na ji xwe ana ê we jî hûn nekî regezperest in ana tê Baba Tahir dest pê bike ji ber aliyê we yî. Lê beriya Baba Tahir Baba Tahir ji bîra nek. Meselen wexta ku pirsek ji te bê kirin yan jî yek em bêjin ez çûm kolanê ji min got go Îrfan kî bû Îkram. Ez çi jê re bêjim? Ez xwe bime nasîn. Yanî wexta ji min bipirsin bê Îkram mêvanê te kî bû? Ez bawer im bi rastî pirsê herî zehmet herî nexweş ew e ku mirov behsa xwe bike, mirov xwe bide nasîn. Fermo. Bi rastî jî hinekî zehmet e, naxwazim behsa xwe bikim. Di karê çapmenî de dixebitim, bi salan e di wî karî de dixebitim. Di beşa mizahê de xebitîme, pîne ku were pîne de xebitîme, Azadiya Welat de xebitîme, nivîskarî, hê jî nivîskarê Azadiya Welat im û di stêk tê wî de Hem bername ser rojnamegeriyê çê dikim Stêrk Press hem jî nûçe pêşkêş dikim û herî dawî jî bi karên edebiyatê bi senaryoya re tiştên edebî. Li kuê ji dayik bûyî? Ez bi xwe ji Rojhilatê Kurdistanê me zêde ez ew nakim belku. Na na na. Erê ez ji Rojhilatê Kurdistanê ji gundê Baleka ji bajarê Urmiyê ser bi Urmiyê. Urmiye. Belê Urmiye yanî niha em bêjin gelek temaşewanê ve te destpêka bernameyê jî behs kir te behsa Mahabadê kir. Pêwîst e wê jî bêjim, eger bêjim Urmiye, divê bê zanîn ku Mahabad bi xwe navçeyek ji Urmiyê ye. Yanî ji bo wê yekê, ji bo temaşewan. Yanî min jî nizanîbû. Belê. Rastî? Belê. Çawa tu bêjî Farqîn û bêjî Amed eyn tişt e. Mahabad beşek ji Urmiyê ye niha gorî cografîk, li gorî niha. Beşek ji navçeyeke. Gor wîlayeta û dabeşkirinê. Navçeyek ji navçeya Urmiyê ye, girêdayî Urmiyê ye. Erê, ez ji Urmiyê me. Belê em şikak. Şikak jî ez bi war mamosta her navê nikaribim behsa helbestê bikim û çiqas behsa şikaka bikim. Şikakî niha dibêjin hin kes wekî eşîr fam dikin. Şikak ne eşîr in. Şikak pêkhateyek ji 12 eşîra ye. Navê tu eşîrekê nine. Na xweş e vaya ji min jî xweş e. Wekî konfederasyonek lihevkirinek çêkirine û ji bo ku em bêjin wê çaxê bêguman gotina demokrasî tune bûye lê ji bo ku lihevkirinek çêbe hemû kes dilê wan xweş be xweşbîniyek çêbe navê tu eşîrekê lê nekirine. Navekî nû dîtine, gotine ew navê konfederasyona me, navê hevkariya me, navê vê yekîtiya me bila şikakî be. Hemû eşîrê tê de wek şikakî têne naskirin. Ne navê ti eşîre ye. Di nava şikakiyê de jî her eşîrek serbixwe xweseriya xwe diparêze. Ti eşîrek neheliya, ti eşîrek ew nebûye. Çend sal tu ji wir derketî? Demek dirêj e. Ez em behsa jiyana min nekin çêtir e, ez şerm dikim. Ez dixwazim. Ez dixwazim. Ev rastî ez şerm dikim. Ez piştre te re bêjim lê ez ji bo temaşevan ez naxwazim behsa xwe bikim. Çend sal tu ji Urmiye derketî? Ez barim bîsta zêtir e. 20? Erê. Te niha derd û dilê me neke xemê dilê me taze neke. Ka baba Tahir tê çi ji me re bêje? Dibêje yek derd û yek derman dixwaze. Yek wesl û yek hicranê dixwaze. Yek derman dixwaze. Yek wesl û yek hicranê dixwaze. Ez ji derd û derman û wesl û hicranê wê dixwazim ku delala min dixwaze. Dibêje ku dil dilber be naxwe dilber kî ye? Ku dilber dil be navê dil çi ye? Ez dil û dilber tevî hev dibînim. Nizanim dilber kî ye û dil çi ye? Delal, her du çavên min qesrê te ne. Bi rûyê min riya hatin û çûna te ne. Pê xwe hêdî danê ser çavê min. Ez ditirsim mijangê min biêşînin pê te. Her ew aşiq e ku ji can natirse. Kesê aşiq ji zincîr û zindan natirse. Dilê aşiq wek gurê birçî ye, ev ji heyheya şivan natirse. Şev tarî û rê bi kevir û ez mest, qedeh ji destê min ket û neşikest. Parêzerê wê xweşparêziyê dike. Sediqatê qeder çi ji destê min ket û neşikest. Şev tarî û rê bi kevir û ez mest, qedeh ji destê min ket û neşikest. Parêzerê wê xweşparêziyê dike, eger ne sed qedeh bê ketin şikest. Ew Baba Tahir bi wî awayî dibêje. Belê. Îkram, ê Baba Tahir çend li ba te ne? Baba Tahir? Ew tenê bû. Ne Baba Tahir ez bere dixwînim, ew tune ne. Ê? Ew ez bere dibêjim de. Zalim, lê li ber destê te tiştek heye? Wellahî Baba Tahir ne lê me tenê xwest ji bo çi Baba Tahir? Ji derveyî wê. Ji derveyî wê helbestê. Ez bere bêjim. Heye ya na? Ez tehmîn dikim gere hebin. Yanî hebe ji bo serdest be. Ez ê biçim Fermo. ji vê alemê bi der çim. Ez ê biçim ji vê alemê bi der çim. Ez ê biçim ji çîn û maçînê dûrtir çim. Ez ê peyamekê bişînim ji yarê re. Ger dûrî xweş e, ez ê dûrtir çim. Ger dûrî xweş e, ez ê dûrtir çim. Belê, ew jî ji bo Baba Tahir. Ya Sittar. Baba Tahir yanî mirov bixwaze nexwaze divê mirov bîne bibê bîr bîne. Senger bû, çeper e. Pîre, pîrê wê yekê ye. Hem pîrê ji ber wê yekê jî Îranî jî wek pêşengê edebiyatê bi nav dikin. Wekî ji xwe piştî wî ew nifşî di helbestvaniyê piştî wî dest pê kiriye. Baba Tahir jî yek ji wan kesa ye ku xwedî felsefeyeke dewlemend bûye, felsefeya pir xurt bûye. Meselen dibêje ez bi mûmê li mirovan digerim. Ew bi xwe yanî ev gotinê wî piştre hatine nava civakê wekî kesên din ku gotibe bi nav kirine. Diogenes ê Yûnana jî ser wê. Ji xwe gotinê Baba Tahir mesela gotinê gelek gotinên dîrokê anîne wekî kesên din bi nav kirine. Mesela erê mesela şîretên wî ne. Dibêje mezintirîn guneh ew e ku tu hejê bikî û jê re nebêjî. Yên tu ji yekî hez bikî jê re nebêjî mezintirîn guneh ew e. Baba Tahir bi wî awayî bi nav dike. Bi xwe pîrê Yarsanî ye. Pîrî Yarsanî Elewî ne, Elewiyên ku niha li Rojhilat in. Min dixwest ez pirsekê bikim. Lê pirsên zêde edebî neke, ez ne edebiyat. Çîroka balkêşiyê. Çîroka em bibêjin klasîkan. Çîroka çawa mirov li xwe xwedî derkeve. Çîroka çawan ku mirov li regez û hebûn û paşxaneyê xwe bipirse. Ew çawa bi te re çêbû? Yanî ana mesela Baba Tahir lo. Mesela em bêjin mêvanên me bi deha mêvan hatine, hayê kesî ji Baba Tahir tune. Ew mesela te û Baba Tahir mesela di kur çêbû? Ji ber ku edebiyata Îranî be edebiyateke nivîskî wek wekî pêşengên edebiyata Farsî qebûl dikin. Her çend ku Kurd e jî. Di Farsî de. Di Farsî de yanî wekî pêşengekî qebûl dikin. Lê helbestî wê Kurdî dernexistine pêş. Ew tiştek din e, çîrokek din e, serencam, Ê Farsî dixistin pêş. pirtûka wan çima nayê çapkirin, ew tişkî siyasî ye. Lê di vir de tu bixwazî nexwazî di edebiyata Farsî de Mirov wan dixwîne. Aha, Ew bi hene awayekî yanî. erê. Yanî Me, me, ji ber ku, kînga xwend di wexta. Ji ber ku min bi edebî me bi zimanê farisî xwendiye, perwerda Erê min. bes yanî di salên pêşîn de navin. Na, ji xwe dibistanê Lîsê. de ne, dest pê dikî piştre ya navîn de êdî helbest êdî tê beşa edebiyatê. Ev tiştek din lê min ne ji bi farisî jê hez Na kir. mebesta min di va farisan bêj meseleyên Firdûsî û meseleyên nizam çû vir di wê de di medresa de û di di dibistana de dest pê dikin û mesela şi'r û Bi bi dibistanê navîn de dest pê dike edebiyat. Ev tiştekî din. Erê ne ji wê ez dixwazim wê bêjim. Ne ji min ji farisî jê hez kir. Min ji vir nas kir ez dibêjim. Ev tiştek din. Ew aliyekî wê. Lê min ji klasîkên kurdî ji dengbêjiyê ji çanda kurdî hez kir. Ji zargotinê, ji çîroka. Mesela em hê piçûk bûn bi dengê Şakiro em mezin bûn. Ew ew tesîrek din bû. Ew şekl û şemalek din dida mirov. Şakiro gihabû ba we jî. Em bi dengê Şakiro mezin bûn ji xwe. Hekîm, Ê vay Şakiro ne ma te mala me gişa xera kirî Şakiro. Erê. Ê? Û Piştre bi vî awayî êdî çîrok, çîrok mesela çîrok dihatine gotinê. Bi vî evê di nava çîroka de, di nava ewê de. Bi vî awayî tu bixwazî nexwazî te ji xwe hez te te aşxaneyek çêdibe te re. Te xezînek bi te re heye, te pêşî nezanî bi kar bînî jî, me nezanî em bi kar bînin. Ji ber ku me farisî xwend, me fars serdest dîtin. Me wek sîstemê lê nêrî, me jê hez nekir. Em jê dûr ket. Di wexta xwendinê de ha. Yanî ana ez ê hesab berawerdiyekê çêbikim no. Di wexta xwendinê de hûn jî wek me li hinek tişta digeriyan ku kurd bin. Yan? Ji ber ku. Bên şairekî kurd e, nivîskarekî kurd e. Heta navê wî jî baş bû ji me re, kêfa me dihat. Belê. Yanî ev tiştek pêlek din e, pêleke di salên nodî dereng hat. Di vir de em bêjin di nava farsî de filan nava gotinên farsî de nava ziman de nava axiftinê de di nava cîranan der dewr de kes kurda înkar nake li Îranê. Nabêje kurd tune ne. Ji ber vê tu vê zêde kêmasiya înkarkirinê nabînî. Heta ji bo te bi kar bînin jî hin car pesnê te jî didin. Di herî em bêjin Tehranê cadeya herî mezin cadeya Kurdistanê ye. Yanî ew dibe hesibînin ku em jî beşek ji wan. Bi xwe bi piranî jî wisa jî Mesela ziman û ne? Ji ber vê zêde ew enkarî tune ye. Yanî ew asîmîlasyon di warê zêde dîn de bi kar tînin. Çawa wan bikine şîe. Bi wî awayî hinekî wan demê dawiyê de. Dema berî min çawa bûye ez hinekî nikarim ew bikim lê dema li vir de na zêde. Yanî mesela em vir yanî behsa ziman tê kirin behs di xalê li gorî xala panzdehan ya Îranê qanûna bingehîn her kes dikare mafê xwe bi kar bîne lê. Halê hazir heger mirov wisa li Ormiye wê navçeyê temaşe bike ji alî çand û kultûr û derbirînê de mirov çawa dikare yanî bi kurtî ha. Belê. Yanî heta ez wê derê bi Ana ana halê hazir. Niha berê Gorî ragihandin û danûstendina Niha hinek tişt kêm man min nekare bêjim. Ber ku me farisî xwend me sîstema xwe heyî wekî sîstema serdest dît me hemberî wê xwe parast. Me wekî sînorek danî navbera xwe. Wekî me ew serdest e me lê me xwe dûr girt. Ji ber vê em van tişta jî dûr ketin. Piştre bi zanabûnê, bi vê têkoşînê re ku em ketine wê karî, mirov bi zanabûn, bi awirekî din, bi çavekî din li dinêre. Lê niha te dema lê binêrî, bêguman tu bixwazî nexwazî hinekî tevî hevî çêbûye ez bawerim. Ciwan wekî berê nemane zêde. Yanê rast e, berê em bêjin tu dikarî te binêrî derve tîpa wî, şemalê wî, şiklê wî çi dibe bila bibe. Ema dema tu maşîna wî, dema tu ereba wî, seyara wî sar bayî, te dikarî tu dengbêjekî guhdarî bikî. Em vegerin mijarê. Belê. Mesela Xeyam ji ku hat? Yanî ez zanim mesela farisî xwendin û perwerde û dibistan. Erê ji bo çi ez bêjim çîroka wê ji bo çi min xeyam xwest ez. Yanî pêşî ji xwe ez bêjim me niha xeyam erê. Ew ê ya bêj baş e. Belê. Ji ber ku sebeba yek ji sebebê ku ez niha li vir im jî ez bawer im ew e. Me xeyam xeyam ji zimanê farisî ya parisî ya rastî ji bo çi dijim parisî me ji pirtûkê de jî gotiye ji parisî. Ji ber ku piştî ereb hatin ereb de ji xwe hûn dizanin Herfê P, Ç, J û G tune ye. Îja ji parisî re jî nekarin bêjin parisî, gotin farisî. Ji ber vê Xeyam ne farisî bû, parisî bû. Min ji parisî direk vegerandin. Xeyam ji ku ji hat, ji bo çi min biryar da? Li Bakurê Kurdistanê hin kesa Xeyam tercüme kiriye, hin beşê wî, hin çarîn. Dema min xwend min ti tam jê negirt. Min ti vate jî nedî. Ji ber tu farisî Ez têr nebûm erê. Mesela min dît şaşiyê heyî. Belkî wana ji tirkî wergandibe. Dibe ku wisa bijî. Mesela mamoste Bedirxan jî hinek vegirandine. Bi qasî ku kete destê min beşek vegirandiye dîsa min ew tam nedît. Yanî ew xweşiya tê de min nedît xweşiya di xeyam de. A gi xeyama farisî. Erê. Tamam. Min soranî dît mesela Hejar gotinê dibêje gotin lê zêde kirine, şirove kirine. Dema tu bixwînî tu nikarî felsefa xeyam fam bikî. Yanî tişkî din, gotinên din ji devê xeyam tiştê dî gotine. Min tirkî nêrî, tirkî tiştê dî gotine ku qet orîjînala wê de tune ye. Yanî xwe re çêkirine ser navê xeyam. Ne xeyam in. Ji xwe xeyam jî cihê niqaşê ye gelek. Gelek helbest hene çarîn dibêjin xeyamane ne. Yanî wekî xeyam in. Ne yê xeyam in. Gelek lêkolîn çêbûne, gelek ew çêbûne. Lê min biryar da ez êdî vegerînim min ser hev 400 240 çarînê xeyam bi giştî vegerandine. 240 çarîn. Belê. Kurdî. Belê. Me kire orijinal kurdî li gorî zimanê sade yê niha. Taybetiya wê ya di çi ye? Me heta karî min hewl da bêyî ku nawerok biguhere, bêyî ku qafiye dûrî hev bikevin. Heta qafiye jî nêzî qafiyên orijinal yên farisî. Ji ber ku kurdî û farisî nêzî hev in, şansa ku derfetek pir mezin bû, pir li hev dike. Ne wek erebî û kurdî. Pir zêde li hev dike, pir rihettir çêbû, sade çêbû û kesek bixwîne dikare ji felsefa Xeyam Dînê Xeyam heta bariyê Xeyam, Xeyam çi difikire, dibe ku Xeyam, dibe ku dînê Xeyam jî tê nexweşkirin. Tiştekî din Îkram ji bîra nek gotina xwe. Wela ji bîrê dikim. Di wê çarçeweyê de wexta ku em bêjin hatiyî wergirandin. Ji xwe çap bûyî ne? Belê çap bû. Li Stenbolê. Stenbolê ji weşanên Evrenselê hate çapkirin. Kînga çap bû? Du roj berê derket ji çapxaneyê. Du roj berê ji xwe ev jî xweş e. Yanî du roj berê. Du roj berê Di wê çarçeweya wergerandinê de, wergerandina ji farsî ber bi kurdî ve, ne? Hewldana zeftkirina rihê Xeyam. Yanî ana yanî Xeyamê ku min xwendî yanî ji derveyî erebî Xeyamê ku meselen ê ku a ku te wergirandî. Ne? Di wir de çawa mirov dikare rihê Xeyam zeft bike di kurmanciyê de? Yanî ji ber ku destpêkê ji min xwest ez hewl bida bêjim ji ber ku kurdî û farisî ji eynî malbatê ne. Belê. Ji ber ku hinekî nêzî hev in. Di guncî yanî. Yanî ji dest ji rihê Xeyam dûr neket. Heta ez îdia dikim hin çarîn ji yê farisî xweştir bûn. Di kurmancî de. Erê xweştir lê hat. Nizam belkî ji min wisa ew bû, wisa min re wisa bû. An jî belkî min kurdî dît, guhê min re, hestê min re wisa xweştir bû. Hin tişt xweştir bûn. Rihê Xeyam mirov dikare bibîne. Ne ku ji rihê Xeyam dûr neketiye, ji felsefa Xeyam dûr neketiye, ji baweriya Xeyam dûr neketiye. Xeyam xwestiye çi bêje min ew daye. Min li gorî Xeyam, min li gorî xwe, li gorî hestê xwe şirove nekiriye, min gotinên dilê zêde nekirine. Min hewl daye ev rihê heyî bikime kurdî. Tenê bi wî awayî. Mesela em bêjin mînakî gel bidim ku Hejar vegerandibû. Çawa berevajî dike. Hejar behsa em bêjin felsefa dema mirov Hejar bixwîne dije dilên li cehnem dane evîndar û mest. Bem wateye pê kenîm û gostê xwe migest. Ger wa bê cêgeyî çend kerê kulkê ne yan çol û biyaban e wekû lapî dest. Dibêje. Dibêje eger wisa be. Erê. Neke ez bikaribim kurmancayê jî bibînim ku ya min ew kirî. Na. Dibêjin wê her ne cehnemê evîndar û mest. Ez bi vê gotinê kenyam û min tiliya xwe gest. Ger ku evîndar û mest hemû her ne cehnemê wê sibê vala bimîne bihişt wekû lapa dest. Orîjînala wê wisa ye. Erê. Lê xeyam ker lê zêde kirine. Dije wê çaxê haşa bihişt wê ciyê çend kerê guhdirêj be. Erê. Di vir de dema yek xeyam xeyam bi hejar bixwîne wê bije xeyam heqaret li misilmanan kiriye. Erê. Xeyam heqaret Lê ne wilo bawermendê bihişt Yani kiriye. gerek em bêjin bihişt cihê Şirove kiriye. evîndara bû, cihê aşiqa bû, gişt li wir bin ne? Yanî dibêje ew Erê. tiştek din kî bawer Erê. dike kî bawer nake te nikarî lê zêde bikî bihiştê ciyê kera be dibêjî. Ji ber vê yekê ew lê zêde kirine. Lê orijinala wê de ker tune ye. Belê. Yanî bi wî awayî Ka. felsefe berwajî kirine. Belê. Îkram. Belê. Ka em bêjin ji wergerandinê em dest pê bikin. Kerem ke. Yanî em bêjin wilo xwendin xeyama ku kurdî em wê pêşkêş bikin. Ka tê çi ana ji me re bixwînî? Yanî ez dixwazim di hinekî din rêkûpêktir tişkî bêjim heke destûra te hebe. Em bêjin miselan xeyam û dîn û bawerî çi dibêje? An jî xeyam û şerab, xeyam û evîn, xeyam û felsefe. Di vê çerçeweyê de ez niha ser dîn, ji ber ku piraniya civaka kurdî misilman e. Yanî aniha em bêjin meseleyên xeyam pir pir alî yî. Belê, pir alî. Û di çarçeweya em bêjin wek tu behsa Cizîrî bike, wek tu behsa Xanî bike, di wê çarçeweyê de Yanî hinek em bêjin kategorî li ber dest in. Lê tişta herî giring em xeyamê kurdî wisa bi ritm, bi newa û em ragihînin. Berî wê ez destûra te bixwazim. Fermo. Niha belkî temaşevanekî Ronahî TV bêje ji bo çi xeyam? Çima we Xeyam tercüme kir? Xeyam kî ye? Ez hinek Xeyam bidime naskirin. Fermo. Xeyam kî ye, çi ye? Fermo. Niha Xeyam di hejdehê Gulana sala 1048 de hatiye dinê li Nîşabûrê li eyaleta Xorasanê. Bi xwe fîlozof e, bi xwe stêrknas e, bijîşk e. Salnameya ku çêkiriye hê jî derbas dibe salnama wî. Salnama wî hê jî tê qebûlkirin. Bi wî awayî çarê kanûna sala 1131 çûye ser wefatê, çûye ser rehma Xwedê. Yanî ji nava me bar kiriye, çûye Xeyam bi gelek zimanê dinyayê hatiye vegerandin. Yanî bi îngilîzî deh cara, bi fransî gelek cara, bi erebî gelek cara. Lê kurdî ew bûye. Xeyam bi wî awayî li dinyayê jî navdar e û şerabî jî wek sembol bikar tîne. Xeyam ji ber wê mesela Xeyam Belkî şerabê nexwaribe jî. Vexwariye bêguman. Vexwariye. Vexwariye belê. 100% vexwariye. Lê ji bo çi şerab heyam e, heram e, ne heram e, ser vê jî niqaş dike, gotina dawje, di nava Xwedê de heta ca ca diyaloga çê dike. Mesela heta tê gotin di efsane gelek ser hene. Ka Dije te şerbika şeraba min rijan ey Xweda. Bi sedeqakê. Belê. Ka ana Hekîm. Ev îca meseleyê xeyam in û Îkram, tu jî wilo dilê xwe rehet bik. Dibêje di navbera wî Xwedê de dibêje te şerbika şeraba min rijand ey Xweda. Te şûşa dilê min. Belê. Di xakê ecele nek. Kerem ke. Te şerbika Erê ez weke dixwazim. Şeraba min rijand. Tu dixwazî ez wek şeva hicranê nermtir bixwinim. Yanî ez dixwazim wilo ritmek wê hebe. Belê. Belê. Te şerbika şeraba min rijand ey Xweda. Te şûşa dilê min jî pê re şikand, ey Xweda. Ez vedixwim tu ji bo çi dikî bedmestî? Bê lome be, ma qey tu mest î ey Xweda. Yê li cîhanê bê guneh e kî ye ka bêje? Yê ku gunehan neke çawa dijî ka bêje? Ku xirabiyê bikim û tu ceza bidî min, ferqa min û te çi ye ka bêje? Belê. Qewmek bi dû vir û derewan ketiye. Qewmek bi dû horiyên bihiştê ketiye. Dema perde ket û ji wan re diyar bû, wê bibînin kî bilind firî û li erdê ketiye. Emanetê min li te be tu zerarê nede xelkê. Emanetê min li te be tu zererê nede xelkê. Heta bijî li cîhanê agirê xwe ber nede xelkê. Madem jiyaneke ebedî daxwaza te ye, ku tê êşînî serê xwe biêşîne ne yê xelkê. Ey heyran û. Mirîdê dînê Zerdeşt. Ey heyran û mirîdê dînê Zerdeşt, yê ku Îslam red kir û kete dol û deşt. Heta kengê tê li delalan binêrî û binoşî. Rûnê Umer wê te jî bikujin wekî Zerdeşt. Ger ji meya muxan mest im heme, ger ji meya muxan mest im heme. Ger kafir û botperest im dîsa heme. Her aliyek bi rengekî ji min bi guman e. Ez xwe dizanim çawa bim wisa heme. Şad û xweş bijî jiyan her demek e. Zerreyek ji axa cemê her cemek e. Hal û hewalê dinyayê û rastiya emrê me Xew û xeyal û xem û xweşî her demek e. Ger wekî ez da min karîba felekê, min ê ew rakira û danîba kêlekê. Min ê ji nû ve felekek din çêkira ku daxwaz pêk bihatana bi nû felekê. Ey dil ji dem û dewranê qenciyê nexwaze, Ji çerxa felekê malê dinê qet nexwaze. Ger ku derman dixwazî û derdê te zêde dibe, Bi derd re li hev bike, derman qet nexwaze. Ger di Remezanê de ez rojiya dixwim, nefikire ku bi zanebûn wan dixwim. Tarîkiya rojê roj li min kirine şev, ez texmîn dikim ku paşî wê dixwim. Ev jî bi vî awayî behsa xeyam û baweriyê hinekî. Ji ber çi min ev gotin? Ji ber ku ew xeyam spas hevalê hekîm û derdike min neke ez nexweste bibirim, min dixwest dema ez dixwînim ez hinek behs bikim. Mesela meya muxan mest im heme dibêje. Dibêje ger ji meya muxan mest im heme. Muxan mux pîrên zerdeştî ne. Erê normal mesela em bêjin di klasîka kurdî jî pîrê moxan. Belê. Moxan tê bikaranîn. Ew pîrên zerdeştî ne. Ger ji ew behsa dînê ew ê dike. Erê. Mesela hinek aliyê wî mizahî jî hene. Dibêje ger ji di remezanê de ez rojiya dixwim, nefikire ku bi zanebûn wan dixwim. Tarîkiya rojê roj li min kirine şev ez texmîn dikim ku paşî wê dixwim. Yanî aliyê wê mizahî jî hene. Îkram, Faris çawa lê dinarin? Faris. Yanî di çarçeweya dîn û diyanet û oldariyê de. Ji xwe balkêş e, Xeyam yanî cara yekê ji aliyê kesên biyanî ve hatiye keşfkirin. Kesên biyanî ew çap kirine. Ew jî yanekî bi xemsariya farisî, xemsariya li hemberî wê dewlemendî û xezinî ye. Yanî mixabin qedrê wî nezanîne bi qasî ku biyaniya qedrê wî zaniye. Heta derketiye bi zimanê îngilîzî, bi zimanên din piştî wê rabûne bi ew ê kirine bi farisî. Lê xwedî derketine. Lê xwedî derketine. Yanî erê di wî alî mesela xeyam û bawerî bû, xeyam û dîn û dinya heye, xeyam û şerab û felsefe heye. Ji bo wê ji xwe me mînaka felsefî ku çawa berewaj kirine. Mesela tirka çawa berewaj kiriye, çawa lê zêde kiriye. Her yekê li gorî xwe lo. Her kesê li gorî xwe. Mesela dîsa li ser dîn, mesela li ser Xweda. Lê tişta tişta a herî balkêş yanî di baweriya te de ha piştî wergerandinê û piştî vê xiricirê vayî çap bûye. Di baweriya te de li gorî rewşa kurda. Gorî rewşa kurd a. Yanî kurd wexta em bêjin îşê me ji perçe û mirça tune kurd. Belê. Çawa mirov dikare xeyamekî wilo yanî şairiyane, mirovane ne hestiyar pêşkêşî kurda bike di baweriya te de. Xeyamekî rasteqîn e. Yanî xeyam em bêjin di wê dema tu dixwînî. Yan xeyam pêwist nake yanî. Yanî xeyam ew xwe dibêje. Belê. Yanî di çarçeweya wergerandinê dimîne yan? Yanî na berî wî ez bêjim yanî te yanî ez bêjim hinekî bêrêzî dibe belkî li hemberî mamosteyê wekî we ez behsa helbestê bikim, behsa kêmasiya, behsa helbesta nûjen an jî klasîka bikim. Yanî ez car car dinivîsim, car car rexne dikim. Ez li ser wî baweriyê me. Ez dêjim kurda ew qonaxa helbesta klasîk nejiya, nedît, tama wê nedît, çêja wê nedît, derbazî qonaxek din bûn. Yanî hewl dan derbazî qonaxek din bibin, di nav hem ji dêrê bûn hem ji mizgeftê. Yanî ji ber vê gelek kurd hene hê jî klasîka nas nakin. Yanî ê xwe nas nakin, heta jî farisa. Ew jî rast. Ji ber vê yekê yanî ji bo ku em bêjin hem kesên ku heqaret li kurdî dikirin, digotin kurdî ne zimanê şaristanî ye, kurdî zimanê têra zimanê edebiyatê nake, hem ji bo wê bibe bersivik. Hem kesê ku xeyam meraq dikin, bi tirkî dixwînin, bi erebî dixwînin, bi nizanim farisî dixwînin. Bila bi kurdî Bila bi kurdî bixwîne. Bila xizmetek be ji bo kurdî. Bila di wê qonaxê de. Ji bo wê yekê. Lê Û xeyamê ku dixwînin ne bila wekî dîn lê binêrin. Em bêjin mislimanek ku dixwîne bila helbest helwest nîşan nede ji bo çi gotiye cinet wisa. Bila pêşî fam bike çi gotiye. Xeyam dema navbera xwe û Xwedê de gotina dibêje. Xeyam ne ku êrişî Xwedê dike, Xeyam felsefekî dibêje. Ji ber vê yekê pêwişî Xeyam bixwîne, jê fam bike, piştre helwest bigire, reş bike. Lê bi vê yekê eger. Ew jî ew jî dizanin lo Xwedê îşê xwe jê nayîne lo. Yanî ew jî dizanin ha. Lê Îkram, heyran, bînerên hêja, me dest bi vekirina telefona kir. Ji xwe piştî nîv saetê ji bernameyê em dest pê dikin heta nîm helbestên we, li rihên we, li hebûna we, li hestên we guhdarî bikin. Ez û mêvanên xwe ji xwe van rûniştîne. Şîndar merheba ji te re. Merheba merheba. Şîndar çawa yî? Merheba dema we xweş be û bi geş û reş be. Îca geş û reş çawa ma ne xerab o. Ka bêj. Şîndar tu li ku yî ana? Bi Xwedê ez li bajarê Hera Hewlêrê li we digerim hûn çawa in dirûma we baş e? Wey ser çavê min ka tê çi ji me re bêje? Xwedê seydayê min ez ez pernama te pîroz dikim Wey sax be. Sax bî sax bî sax bî. Ka şirekê tiştekî ji me re bêje ma ne xerab o. Bi Xwedê ez ê serekê ji te re bêjim ez ê yekê ji te re bêjim. Baş e Şîndar hema dirêj nek ne qurban. Ez ê te rengîn ji te re bêjim. Dirêj nek ne. Divê ez im ez kî me Ez im ez kî me Ez im ji bajarê evînim Kul û xema ez dikişînim Eya yara tew dilbirînim Xewê şeva ji bo Kurdistana Rojava ez nabînim. Belê. Belê belê Şîndar. Bêje vale êde. Wa Şîndar maçî çavê te dikim qurban û gelekî spas bo beşdarbûna te. Gelekî gelekî bi navê xwe û bi navê mêvanê xwe. Ebdullah şev baş. Şev baş silav û hurmet Hesen Axiriş. Ez savarê Dikran Xoca me. Ez savarê Ekrem Xoca me. Ekrem Ekrem. Ekrem. Pêş Abdullah Abdullah. Merhaba ehlen. Ana te Ekremî ya te Abdullahî? Ez Abdullah me ez savarê Ekrem Ekrem. Ya Îkram. Îkram Îkram ha. Ebdullah hevalê te yî. Ka tu Ikram Bevdûr safî bikirî şev nema jê yî. Temam temam temam. Baş e Ebdullah heke te hevalê min bige te an stranekî bêjî an jî helbestekî bixwînî. Kerem ke dê kişanê bêjî. De ka fermo Ebdullah. Eke merheba. Merheba min got ser serê min ser çavê min. Ez Stenbolê li te gêrim Ekrem. Kerem ke te telefon dikî Stenbolê. Kerem ke an helbestekî bêje an jî stranekî bêje ji bo ku em dema mamoste negirin. Ne, min got, Salihê Kevirbirî ez têm re got em rehev geroyîm. Min fam nekir, bibûre. Salihê Kevirbirî tê ez Abdullah. Tamam silawa bêje civata we Stenbolê spas. Çamlıca. Saet xweş spas ji bo telefona te ji bo civata we jî em silawa xwe dişînin. Saet xweş. Gelek spas mamoste kerem ke. Erê. Elmuhim Îkram. Dixwaze serbestekî din Na bise deqakê bise deqakê rihê me Hekîmo jî li vir e. Ma ne xerab o ma ne divê em bêhn kî rêzê bidin wî jî. Rêzê wî ser serê me ser çavê me. Hunermendê me yî delal. Belê. Îca ê te ji xwe nexema tê dikarî sê saeta te behsa xeyam bikî ji me re. Ne çayê dikim kerem ke. Lê ka em şi'rekê a ku kêfa te jê re hatiye li ber destê te heye. Xeyam, kî min ji hemiyê re tê. Lê te kîjan dixwaze ez te re wê bêjim. A ku Ser felsefê heye, ser evînê heye, ser şerabê heye. Te kîjan dibixwînî ez bixwînim. Ka evînê, ka evînê. Evînê, bila evîndar belkî niha me temaşe bikin. Hekîm, de fermo. Can dilketiyê rûyê te yê cindî ye, ma çi bikim? Dil şeydayê zimanê te yê şirîn e, ma çi bikim? Di can û dil de hezaran razê mircanî hene, lê te ziman kilît kiriye, qey ez dikarim çi bikim? Tu ketî ser rêyeke dûr û dirêj dîsa. Kî hatiye jê bipirsim hal bidim hedîsa. Li ser vê duryana hêvî û daxwazan tiştekî da nenê ger tê venegerî dîsa. Bi xunava li ser gulê Newroz xweş e. Li seyrangehê hebûna yarê xweş e. Ku di ser de dem çû tu çi bêjî nexweş e. Dilşa be ji doh mebêj ku îro xweş e. Zimanê ilm û xwendinê ku sade be çêtir e. Ji bisk û keziyên dilberan biska yarê çêtir e. Berî ku ecel xwîna te birijîne tu haydar be. Şûşe bi şûşe xwîna surahiyê birijîne çêtir e. Ku binefş bişkivî û gulê reng veda. Bayê sibê di bin gulê de li çengê de yê şiyar û bextewar ew kes e mey noşî û şûşe li şûşa yarê de. Ey yara ku bijartiya cîhanî ji min re, delala dilî tu ruh û canî ji min re. Delalê, tiştek ji rah ji rih û can şirîntir nîne. Tu hezar carî ji can şirîntir î ji min re. Wela ew xweş be careke dibêjim. Welleh rastî jî xweş e. Rastî jî ha. Ey yara ku bijartiya cîhanî ji min re. Delala dilî tu rih û canî ji min re. Delalê, tiştek ji rih û can şirîntir nine. Tu hezar carî ji can şirîntir î ji min re. Di temenê pîrî de telika evîna te bala min kişand. Ma qey tu nizanî min cama şeraba sor rijand. Ew soz û peymana ku aqil dabû cananê şikand. Ew kirasê ku sebrê dirû serdemê dirand. 72 milet karê wan dîn e. Lê ji bo min evîna te ayîn û dîn e. Çi kufr û çi îslam, çi hebandin û çi guneh, mebest her tu yî, hebûna wan lazim nîne. Serdeftera zanist û xwendinê evîn e. Serdeftera zanist û xwendinê evîn e. Sermalika qesîdeya ciwaniyê evîn e. Hey bêbextê ku hay ji eşq û evînê nîne. Vê gotinê ji bîr neke, jiyan bi xwe evîn e. Ya tu her bijî. Bi şeref ji min re dibêjin dibê dilê me pertandiya. Bi rastî? Erê bi şeref. Ez naxwazim dilê kesê bipertînim. Cindî şev baş. Şev baş bira. Wa cindî. Çiqa cindî helbestê dê hebû. Cindî. Ne cindî bira Rênas Sindî Rênas Sindî li Almanya. Rênas. Belê. Rênas çima dengê te wilo ma Almanyayê ma nexirab wela gerek telefon te wek zêr ba. Ez miqabilî te televizyonê darê. Xuyayê tu Skypeê ma Skypeê telefon dikî ji bo wilo. Belê belê mamosta. Ha bêj. Ê de bêj reho. Belê belê mamosta. Belê belê dengê te temam e temam e. Mamosta. Ha. Silav û rêz bo te û mêvanê te pêşiyê. Qurban gelekî spas gelekî spas. Bijî xêrhatina wan dikim. Ê de bêj la. Û min pirsiyarek heye ji mamosta. Îkram. Balekayî. Na ricayê dikim ez ne mamoste me. Îkram. Îkram Balekayî belê belê. E. Weşe heger em daxwaza wan karîne bi xiyan bikin em ê çawa bi dest kevin, dê çawa bi dest nekevin. E çi? Pirtûka wî? Hê? Çi bû ew? Ya pirtûk ana ana pirtûk ev du roj li Stenbolê derketî îro. Hê belav nebûye. Em giş mendî wê ne heta bigê Xwedê kerîm lo. Temam. Wa cindî. Hevalê Sindî ez barim. Sindî. Çû. Temam. Belê. Hekîmê min. De ka. Em guhdarî bikin. Wela nizan tê çi bêjî. Îca ev ne şixulê min e, ne? Erê yanî. Tu ikram li hev bikin. Na ricayê dikim. İkram. Na ikram ji ber mesela Xeyam. Ya bine bine. Ê? Emîn. Ne Serhedê Wa Emîn. Kamek Serhedê te bigerim. Emîn. Emîn. A rihê min. Ez qubana rihê te bim. Kuro tu ji serê kaniyê telefon dikî? Erê welleh serê kaniyê dişexim ser xeta tirkî. Yaw yaw ez qurbana rihê serê kaniyê bim lo. Halê te çi yî? He? Halê we çi yî? Welleh halê me saxiya rihê we em dixwazin. Bi şerefa min te halê we ji ê me çêtir in lo. Ser serê me welleh em kêf dikin ser axa welatê xwe. Qurban Emîn ka Emîn tê çi bigota ji me re? Min got ez ê helbestekî diyarî diyarî bajarê Rojava û diyarî bajarê Kurdistanê bikirama. Bi sedeqakê Emîn helbest te nivîsandî yan? Erê ez nivîsandime. De fermo mamoste. Bêj. Rewala gelê Rojava. Tamam. Rojek nuh li welatê me hilat. Navê navê desthilatê ye dîroka serê kaniyê dişewitaye. Serê Kurda hildaye berxwedana şervanê xortê Kurdan e. Keç û xortê ciwan sûnda wan xwîna şehîdan e. Mêr û mêrxatin sûnda wan bi rûmeta gelê Kurdan e. Ez partiya karkirin xwediyê rawanê pir buha parastina gela me. Bêlê ava Ferat û Dîcle me her şehîdê bê mirin û qîz û xortê Kurda me. Mare gelê me yê qehreman çek û lexta girêdane. Digratiya wan şervanê doza giranbar da ketin ji çiyan ji çiyan. Şagirtê Bavê Çiyayê Qendîlê Gavanê ne. Gava dimeşin, erd û esman dihejin. Dem demê de agirin dilê dayika şakirin. Nahêlin destê qirêj bide ser xaka bav û karan. Keç û xortan dît dane ber gulan. Ew natirsin, ew rêberê doza giran in. Wan soz dane ji xwe re dîtin, peyman ti carê wan natirsînin. Doza wan wek agirê dilê dayika şa kirin, ala rengîn rakirin, bajar azad kirin. Li hember dijmin şer xweş kirin, li neyara şer red kirin. Em şagirtê egîd û xebatin, em em şagirtê egîd û xebatin, şagirtê egîd û xebatin Rustum Cûdî ne. Emîn. Xweda. Wa emîn. Şervanê Apo ne, em şervanê Apo. Emîn. Wa emîn. A rihê min. Rihê min bi Xwedê deng baş nayê. Ka telefona xwe li ba wan bihêl, carek din ez ê telefonî te bikim ji bo tu vê şi'rê bixwîn qurban. Te ji xalê xwe fêm kir? Ka telefona a Emîn bistînin ji bo carek din. Salih. Wa Salih. Êvar baş mamoste. Wez qurbana êvara te bim ka halê te çi ye? Ez silavê xwe ji we dişînim ji Antalya ji vir heta wê derê şev mêvanê te re spas. Tu li Antalya çi dikî Salih? Xwedê ev 30 sal e li Antalya me mamoste. Hebîbî tu asîmle bûyî xelas bûyî çîroka te. Na walla ma asîmle nebûne. Na lo ez heneka dikim lo tamam. Ka Salih te çi ji me re bêje? Xwedê min xwest ez spasiya xwe ji te û mêvanê te re bikim Wey ji bo sax ku bî, şîra sax Kurdî bî, me sax dikin bî Salih. Nasîn û em pir pir ji şi'rê te û û gelkî kêfa min jî ji keke Îkram re hat ku Ömerê Xeyam Kuro Îkram dinya xera kirî lo ferzahayê Kurda jê tune lo. Bi Quran ev çend çarînê heyam bi Kurdî min Kuro xwend kuro ana ana normal Salih. Îkram Tiştekî ecêb kirî bes rewşa me kurda wilo îro a Ekrem jî wek ê me gişa wilo bertelef herilo temam Niha Salih. pir kerem ke mamoste. Wa Salih qurban yanî Kerem ke. ev telefona te hêjayî malê dinyê lo. Wey mala we ava be. Û ev îca te dî ev derd û kurê me pir in lo. Û dixwazim pir dema we jî negirim, ez gelkî silava ji we Ya pir baş bû, bi şeref pir baş bû. Dema me negirê te rihê wê stend. Tamam? Û bi xatirê we. Salih maçî çavê te dikim qurban şeva te mîn xweş silava zaroka jî bik. Fermo. Hekîm te ewro te dora xwe da kiram ew jî ja meselak din bû ha. Ne? Ne min fam neke tam da neda tiştek got. Na got na ji ber sermest bû bi şi'ra re îca nexwest gobera Îkram berdewam bike. Mesele ew bû ha. Ew stranê dibêje ne helbesta ew dike. Dibêj. Kamê rê bidinê. Stranekî mamoste dibêje. Kî? Mamoste Îkram dibêje. Aha, îca bi ser da, îca te tiştek anî bîra min. Îkram tu bi Xwedê ji bo şeva hicranê no? Ne? Û te ji fedî û mediyê û bername van û mername van û ne dev jê gişî ber. Mamoste Kawro, ka. Ez ser vê buhariyê me ku edebiyat, çand, huner ne ciyê ji fediyê eyb e. Dengbêjî, dengbêjî. Dengbêjî ne ew e ku mirov. Rih, rih, rihê me yê gembiş ana li ser asasê wê em difirin. Ne tiştekê ku mirov jê şerm bike. Fermo. Yanî ku mirov nekaribe, mirov Ana nezanibe. fermo, fermo, fermo em em yanî. Ez helbestê dê jî bixwînim. Na, stran. Wî, wî, îşê em jê tune wî. Hekîm. Strana Qulungo. Belê Hekîm. Kîja stran Hekîm hay te jê heyî? Strana Qulungo. Aha! Na strana. Qulungo cî ser hala Na mamoste ez Qulungo nizanim. Bi Xwedê tê Qulungo bêj. Wala nizanim lê ew tişkî dê ez barim texmîn dikim. Bêj, bêj. Ji ber ku ez bêjim erkî gotina xwe bêjim pêşî pişta ku ez ê piştî Bêj la bêjim. bêj guh nedê lo. Erê. Guh nedê lo. Derd û kul mezin in lo, mezin in ha. Yani tiştê ku ez ê bêjim jî beşek ji wan çarîna ye ez bêjim niha. Bêj. Stranê dila dibêjin. Bêj. Stranê kurik keçika, stranê evînî gelek nava lê dikin. Lawik. Lawik in jî wisa dibêjin. Gelek nava lê dikin, gelek wisa dibêjin. Lê ez nizanim bi muzîkê re herim. Eger lê bixim ew acax bi min re bê. Bila bendî nebe ez pê re herim. Hekîm. Tê bixwazî tu bi min re were. Ez nikarim bi te re bêm wela bibore. De fermo. Fermo. Eman eman emaya wala derdê dilan. Lolo dela tu wê diçî wilo ez dimînim. Lolo dela tu wê diçî wilo ez dimînim. Tu Xwedê tu nîşana xwe pawêje wilo ez hêlînim. Wextê tu wê diçî welatê xerîba, ez ewdara Xwedê rojê sêdana sebra dilê wilo xwe pê bînê. Eman eman emaya wilo tu bê bextî. Ew stranê dilan e, ew yenî keçik wisa dibêje û kurek wisa pê hew dibêjin. Bila bê kurek çi dibêje, bê çi mala wî xerab bûye ana. Ka çi bersiva xwe didê? Eman eman emaya wilo derdê dilan. Cêr dibêje. Dibêje nizam keçik re dibêje kesî. Dibe wele çi çiyayê wilo ser el bakê Dibe giya rabû wilo tewla ewlakê Dîtina xelkê û alemê bûye rojê carkê, dîtina min û delalîka dilê min û bûye serê danzde mehaya wilo salê carkê. Ew wisa dibêje. Yanî wisa ew dikin yekî dibêje. Yani ew ji bo şoreşa gelê Rojava min got. Ji bo ronayîtî û ji bo we ji bo şewa hicra gelek spas. Gelê Rojava gelekî serhişk, gelekî pola, gelekî wilo biryara xwedayî bijî lo. Belê saet xweş bo me ji hemû Lê yanî ti kes nizane sibê du salek du sal wê çi bibe ew tiştekî din lo ew meseleyên xeybê ne. Tamam? Gelê Rojava gelekî. Yanî guh ji doh nebêj îro xweş e. Gelekî delal e. Gelekî gerek mirov jê hez bike. Gelekî gerek yanî bi hemû hêzên xwe, bi hemû siyasetên xwe, bi hemû reng û meng û gelekî ana ew xiricira Rojava tune. Ew a Rojavayî. Mesela li ba we ba wê ne wisa ba. Ev taybetmendiya me ye. Gerek em ne wek hev bin, gerek em şer bi hev bikin, gerek em xiricirê bikin, gerek em dev bavêjin. Ew dev jê berd. Tamam? İkramê me. Kerem ke mamoste. Mamoste niha ji bo şerabê gelek tişta dibêjin sexê. Na, ez zanim. Dibêjin ve xwe, Ez zanim, min xwendî, min xwendî bi erebî û ê te yî bi kurdî jî te ji min şandibû min xwendin. Ew mesela şerabê ji xwe ez naxwazim behsa şerabê bikim ji ber tirsim di bernameyê de em tevliheviya bikin. Wala. Tamam? Ez tenê çarinekî bêjim. Çi dibêje? Fermo. De. Dibêje ez şerabê vedixwim ji çep û rast qîr û qal e. Ez şerabê vedixwim ji çep û rast qîr û qal e. Yani behsa wî dikin. Dibêjin ev dijminê dîn e ve nexwe ve nexwe betal e. Dibêjin ev dijminê dîn e ve nexwe betal e. Ku min seh kir şerab dijminê dîn e, bi Xwedê ez ê vexwim xwîna dijmin helal e. Wisa dibêje. Mey nenoşî şêxê Sen'anî xelet. Cizîrî. Belê. Mey nenoşî şêxê Sen'anî xelet. Ew dibêje şêxê Sen'an Belê. ne bi şaşitî mey vexwar. Ew neçû nêv Ermenistanê xelet. Mislê Mûsa wî tecellaya te kir. Ji Xwedê re dibêjin o. Qurbana rihê wan bim. Erê, yanî edebiyat tişkî wisa ye. Gerek em lê xwe derkevin. Berxê min. Di deqê me deqe û nîvek mane. Em ê bernameyê bi Hekîmo bi dawî bikin. Belê. Û em ê beriya hemû tiştî Erê. spasiyeke pir germ ji bo ekîba me Belê. a Şeva Hicranê ne? Belê. Ji derhêner û ji wênekêş û ji dengir û ez navê wan nabêjim ji ber te dî ez nizanim ka wê çi bi serê wan bê lê Reşo ez gelekî ji te hez dikim û li miqabilî min sekiniyê ez Qurban û Sîpan jî û Ridwan û îcazê navê we bêjim ha lê dîsa jî hûn her hebin qurban û dîsa jî heta ji we bê dîsa jî şeva hicranê ewqasî xweşik pêşkêş bikin ne? Belê. Û ekîba me giş û Hekîmo tiştekî pêşkêşî ekîbê bik. Berî Hekîmo, xatirê we berî ez bi çarinekê ya bikim. Bêj. Ez bi çarinê ji bo Bêj, bêj, xeyam ji Xwedê re çi Zû, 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 zû. Sirra ezelê ne tu dizanî û ne ez. Gotina negotî ne tu dixwînî û ne jî ez. Gotegota min û te di pişt perdê de ye. Ger perde ket ne tu dimînî û ne ez. Ne ez. Gelek spas. Aw! Bijî. Ez ê xatirê xwe bixwazim Hekîm. Dema we bimîne xweş. Dîsa jî em hev dibînin. Li me helal bikin. Bi xatirê we. Pir ji we hez dikim. Navê Mehmedê Huseynî ye. Hunermend Hekîbo û Îkram Balikanî mêvanê me. Baş e? Hûn di xêr û xweşiyê dimînin bi xatirê we. Fermo. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.